Ay ay keçê hîvê em jî pîr bûn emrê me xilas bû. Keçê her roj rabe Cemîlê bişîne kar Ridvanê bişîne mektebê rabe malê paqij bike û xwarinê çêke û nizanim çi ah xilas bû. Keçê vê sibê min xwe dît ez çiqa pîr bûme. Keçê hîvê tu çima ji min re nabêjî perê ev çi halê te ye? Ew baş te re dibêjin pere ev çi halê te ye? Rastî tu çi zû xirab bûyî wisa ketî a derdorê çavê te hemî bûne pepikên qaza. Aha qirçimî ye qirçimî. Nizam tu çima wisa zû ketî? Qey cisnê cisnê te wisa ye tu Ne hîvê ew ke lê dayê kulê derdê min ne wisa bû belê. Ê perê kulê derdê min jî pir e ma axa ka on ser çavê min de qirçimandî heye qey. Erê erê cisnê min pîs e. Erê erê cisnê min pîs e. Belê, roj baş xanimên delal û xweşik. Îro bernameya me her roj cam min dîsa dest pê dike. Hûn hemû bi xêr hatin. Hûn me guhdar dikin gelo? Erê erê em me guhdar dikin. Tu çi dibêjî dîsa? Xanimên delal, îro dîsa bernameyeke têr û tijî em li hemberî we ne. Hûn amade ne gelo? Ji min re got delal ha gotî jina delal ji min re. Ji me re dibê ji me her duya re dibê wî. Ji min re got lê. Temaşevanên hêja îro mêvanekî me yê pir bi qedir qîmet heye. Belê, birêz Qeşeng derbarê bedewiyê de gelek xebatên wî yê pisporiyê hene. Me xwest em îro bixin mêvanê we. Birêz Qeşeng hûn bi xêr hatin serçeve û ser sere. Nav xêrê de bin, nav xêrê de bin. Qeşeng. Nav qeşeng e lê xwe neqeşeng e. Birêz Qeşeng, niha gelek pirsgirêkekî mezin heye di navbera xanimên delal de. Niha ez bawer im gelek xanim li malên xwe me temaşe dikin, heta dibe ku xwarinan çêdikin û ber televîzyonê me temaşe dikin. Wî çawa dizane? Dibêjin ku mesela wexta ku hinekî emr zêde dibe ew ber çavê wan pepkên qaza derdikevin yanê wekî du qurmiçin. Derheqê vê de pêşniyarê we çi ne gelo? Hûn dikarin bi me û temaşevanên me re parve bikin gelo? Behsa te dike. Keçi behsa Behsa te keçi guhdar Keçi çavê te keçi qirçimî behsa nere te pepkê guhdar qaza min ka kî behsa te der du qaza min tune lê ka xwe guhdar bike. Belê niha ez dixwazim serî de bêjim ku jinek kirêt nîne. Jinek ku li xwe nanhêrê heye. Tu bawer bike îro formula ku ez ê îro bidim temaşevanê xwe ku bi cî bînin wê deh sal ciwantir bidin. Deh sal ha nav hefteyekî de deh sal ciwantir dibin. Lê tiştê ku ez dibêjim jî pir hêsan in ha tiştê wisa ji rêzê di mala her kesî de hene. Baş guhdar bikin xanimno. Çi? Mesela em bêjin xiyar. Xiyar di mala kî de tune? Ah ah vaya xiyar. Pêşiya. Li her malê heye. Mal û bê xiyar. Niha xanim niwa. Hûn li min guhdar in. Niha ew xiyarê xwe û niha wî xiyarî spî bikin. Me me spî kiriye. Aa saeta we xweş. Xweşik xweşik spî bikin ew qalikê wî hene qalikê xiyar. Wan qalîka niha biherînin û dênin ber çavê xwe ew ciyê ku qermiçîne wek bûne nigê qaza wan qalikê xiyara deynin ser. Aa wisa ye. Deynin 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 hemî ciyê ku qermiçî ye. Aa wisa. Ha. Nasekine hîvê. Saeta we xweş ku nesekin ya destê xwe bidin serê wisa bidin seknan. Ê te pir in em ê te pir bidin ser. Erê me pir in pir. Niha bernameyê hûn paşê dikarin em bêjin band jî bikin, bandekî li ser bidin wisa çend deqa ser rûyê we bimînê. Ez bawer im we bi cî anî, we bi kar anî. Lê xanimê delal, niha tiştê herî girîng çi ye zanî? Çi ye? Ji kerema xwe re ew xiyar cana ku mirov wan xiyara spî dike zanî? Ay hîvê, keçi ew xiyara ne yê bostanê me ye, kaptan ke çiqa xweş e. Na na ji kerema xwe re xiyara nexwe, min jî dixwest ez wê bêjim zanî? Wan xiyara niha rendê xin, rende kin rende. Keko dor bi dor bêje vana dikeve. Ew wan deynin deynin temam ew bes e. Ka ka hîvê. Ew qalikê qalikê xiyara deynin, niha wan xiyarê ku ez spî kiriye wan rende kin. Li rendê ki wisa bira hûr hûr bibe ha zanî? Aa saeta we xweş. Em bêjin we ew jî ceriban. Wî bikin hundirê tasekê. Ew xiyarê ku we li rendê xistiye bikin hundirê tasekê. Aa saeta we xweş. Ji kerema xwe re du kevçî mas bikin navê. Mas? E e mas. Hîvê keça ev mastê paziye dibe? Erê erê mas hema yê çi bê yê gamêşa yê bizina yê mêşina yê dewara ferq nake nake. Keçe tu dibêjî qey dengê me dibihîze. Saeta we xweş. Niha we ceriband ez bawer im. Me nav hev xist. Ha we nav hev xist. A saeta we xweş. Niha wî herîne û ser çavê xwe din. Hemû riyê xwe. Perê çi? Ez li rûyê te dim, tu li rûyê min de. Eh. Keçê hîvê xwe, nemata Xwedê em ê ça danê ser rûyê xwe guneh e keçê. Wele ez ji bo bedew bim ez hemû nemeta didim ser rûyê xwe. Were. Xwedê tu me erf bike ya Rabbî. Belê xanimê delal hinekî bi lez bikin ji kerema xwe re niha ji bo ku formîlê me gelek îro ye. Saeta we xweş ez bawer im me bi cî anî. Ka biseke biseke. Xwedê. A baş çêbû. Perê tu bûy cacax. Bê bêsîr. Belê xanimê delal. Erê navê vê formula me cacixî kisibe. Ê me çi got? Xanimê delal niha wê cacikê ser rûyê xwe bikin. Hema erha. Erê erê. Çi zû? Na na tesîra wî pir zêde ye hema hûn jê. Paqij kin paqij. Desmala te heye. Keçê ka desmala te. Nehewta. Keçê ka de ka desmala. Bize bize. Paqij kin paqij. Ka were were ziyade. Temaşevanên hêja baş guhdar bikin. Birêz qeşeng pir hêja ye. Gor wî. Belê xanimê delal ez bawer im me paqij kir. Me paqij kir. Ha saeta we xweş. Hela destê xwe bidin rûyê xwe nerm bûye ya nebûye. Hûn ferqekî hîs dikin. Xwedê eynê wekî pembûyê ne. Wele e bû pembû pembû. Ha gerek nerm bibe bibe weka pembû hûn dizanin. E e bû bû. Erê heke ew jî we bi cî anîbê e tiştê herî girîng dibe. Tiştê herî girîng heke ew tune be nabe. Baş guhdar bikin xanimno. Baş baş guhdar in. Erê erê. Bê niha jî hûn hingiv di rûyê xwe de. Hingiv. Hingiv? Keçi di mal de hingiv heye? Çawa yê Şemzînanê heye ez bînim. Zû zû. Hingivê Şemzînan nabe. Nizam yê Şemzîna wê derê wê derê wê derê na na ew hingiv nabin. Dibê marka wî Fingivîno be. Fingivîno. Erê. Taybetiya Fingivîno çi ye? Xanimê delal Fingivîno li çiyayê herî bilind ê 2500 metre ev hêla mozê xwedî bi esir va tê amadekirin, tê çêkirin. Ji ber wê dibê teqez wî hûn hingivê Fingivîno bi kar bînin. Ya na ew tiştê ku we kirî hemî vala diçin. Ez we dibêjim. Keçê em niha Fingivîno ji ku bibînin? Çi zanim hî. Birêz qeşeng, wisa tê ku ez dibêm gelek temaşewanên me hene aniha me temaşe dikin, dibêjin gelo em ê Fingivîno ji ku bibînin, em ê ji ku peyda bikin? Belê, ev jî wek bernameya Fingivîno û malbata Fingivîno ji we re dibêjin ku werin li me bigerin em Fingivîno bidene we û yek jî ji bo birêz qeşeng me kampanyayekî da destpêkirin, em ê pênc qutî Fingivîno û li ser de jî cacixîk sirekî bidene we sed TL. Sifir, 500 çend û çend, çend sed û çend û çend, çend û çend, çend û çend. Li me bigerin, sîparîşê xwe bidin. Dereng nemînin. Bê pere. Keçê zû zû. Zû. Dibê dereng nemînin em lê bigerin numere bide. Keçê pênc kîlo hingîv kî derê 100 mîlyon lê Erzan e keçê dibê cacixîk sir û fingifîno dibê sed sede. E ka bigere bigere. Bêje numere bêje. Sifir 500 û çendê û çend, çend sed û çendê û çend, çend û çend û çend? Çend û çend. E çend û çend. Çend û çend. Çend çend û çend. Lê dixe lê dixe. Ê, alo, kerem bikin. Alo. Alo. Derkete derkete ser televizyonê. Mûsîqa xweş. Ew dengê min bide. Alo, kerem bikin, birêz qeşeng li benda ye, kerem bikin. Roj baş. Roj baş. Wala derkete çık. Ez ez jî bibeyim. Ez jî. Kelecan neke. Kelecan neke. Ez çi bêjim hêvê? Bêje roj baş. Ev ev bêjim êvar baş. Na na bêje. Ê ne êvar de roj ew rê dikim. Ev bêjim. Êvar baş. Roj baş, roj baş xanimê. Kerem bikin, Roj kerem baş, bikin. roj baş. Roj baş. Roj baş. Biborin em hinekî kelecanî ne. Hevala min zêdetir kelecanî. Cara evvel em derdikevin ser televîzyonê. Yani dengê me derdikevin ser televizyonê. Ne problem e, ne problem e. Birêz qeşeng li benda ye. Fermo fermo. Erê. Em gelek ji we hez dikin. Spas. Û em her tim bi malbatî we temaşe dikin. Keçê hîvê. Keçê me kengî temaşe kiriye bi malbatî? Keçê kê telefonê televizyonê dike wisa dibêje wî. Em serî de ji exrabê xwe Almanyayê re silavan dibêjin. Hecî Husne. Xalê Serhedî. Silav care eger hûn me temaşe dikin. Keko niha ev fingifîno çend roja da bigihîje destê me? Belê, belê. Wê herî zêde sê roja da di destê we de be. Aniha hûn siparîşê xwe didin gelo? Eger dereng were wê tesîra wê kêm nebe ne wisa? Yani em bêjin heftek şûna gihîşt cem we hûn ê herî nin di rûyê xwe de. Problem nîne. Keçê em bixwazin. Em bixwazin erê. Çi xwest dixwazî? 5 kîlo ez ê bixwazim tu çi qas dixwazî? Ê ji min re ne lazim e xwez ez ji te paşê kevçiyek bigirim. Kekê min zêde ew pir problem e. Ti şirîkê malê min ê. Ka bike bike. Keko ka ji min re 5 kîlo hingî. Belê. Fengivîno, fengivîno. Erê. Belê xanima delal, demek şû ve hevalên me yê li we bigerin ji xwe ku telefona ku we li me geriyayê bi wê telefonê vegerin we û hûn çiqas dixwazin wê sîparîşa we hildin. Qet meraq neke. Pênc qutî, pênc qutî. Baş e gelek sip. Keko hûn mala me dizanin qey? Ew belê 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 ji xwe we wê telefonê ve geriya ew ciyê mala we yanî qonima mala we hemî di kompîterê me de tên xuyakirin. Hevalên me herî dereng nava sê roja de wan fingivîno û cacixîk sira bişîne ba we. Qet meraq neke. Belê. Belê. Birêz Qeşeng, niha problemekî me yê mezin dîsa heye. Yanî problemên jinan qet naqedin hûn dizanin. Niha hek gelek jin hene kîloyê wan zêde ne. Ji vê şikdar in yanî naxwazin kîloyê xwe yê zêde be bijîn. Ji bo vî gelek tîpên cûre hene, cûreyên cuda hene hûn dizanin. Ji bo vê hûn çi dibêjin yanî derheqê vê çi Guhdar bike keçik guhdar bike tu gunehê wî keçik ka guhdar bike wî ez ne qelewim tu qelew wî. Belê niha em hatin ser mijarek pir girîng bi rastî jî. Niha di nav gel de gelek tîpê ewkê hene em bêjin cûreyê kîlogirtinê hene lê du tîp derdikevin pêş. Bêguman tîpa ku herî zêde derdikeve pêş jê re dibêjin tîpa sêvê yanê wisa gulover e. Xanim ro baş guhdar bikin birêz qeşeng hûn ji me nikarin bibînin. Berê Dilover sêv bi xwe de tîpa sêva bi te dikeve. Divê guhdar bike tu nahêle guhdar bike. Belê tîpa duyemîn a ku zêde derdikeve pêş ew jî bê guman tîpa hirmiyê ye. Jir dibên tîpa hirmiyê. Tîpa hirmiyê çawa ne wiha binê wê firê ye wisa gava jor de diçe teng dibe. Erê. Te got binê firê ye. Hirmî xane tu çawa yî? Sêvê. Belê niha. Hela ew ne çima tîpa xwe nanêre? Erê erê. Tîpa xiyara jî bi we dikeve. Ew ji ser kartoleke. Belê xanimê delal niha ji bo wan kesê ku em bêjin kîloyê wan zêde ye ez ê formulekî gelek hêsan bidim. Gelek hêsan e. Baş wê xwe bidê. Tiştê ku ez dibêjim nebatê ez dibêjim malê hemî kesî de hene. Hûn bawer bikin heke hûn wan bi kar bînin hûn ê ji hemû kîloyê xwe yê zêde xilas bibin. Niha tiştê ku ez dibêjim çi ne zanê? Aloe vera, kînoa, kînoa, papîrûs. Bazarê kîlo ve difiroşin. Ya bêguman van tiştê ku ez dibêjim wana kî de tune ne ya. Niha xanimê delal ew wan bînin bikine nava hev. Hersiya têxin nava hev bikutin, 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 bikutin bila wisa be mîna merhemê zanî. Ha ha piştî ku we wisa kir hûn ê nîv kîlo hingivê fingivîno navê din. Fingivîno. Dîsa fingivîno. We fingivîno kir navê hûn ê dîsa di hev bidin, bidin, bidin hûn ê bikin ji xwe re bikine qavanozekê wek şûşeyekê. Serê sibê bi zikê birçî hûn her roj kevçiyekî bixwin, hûn bawer bikin deh roj şûda kîlo mîloyê we namînin. Û ser de jî, ser de jî temaşevanên hêja xanimên delal, ji bo birêz Qeşeng û ji bo malbata Fingivîro em dîsa kampanyakî dibêjin. Em dibêjin ku cacixîk sîrek û krema aloe papîs, na, xwarina aloe papîs û ser de jî pênc qutî Fingivîro ser hev Sed TL. Binêrin, kampanyayekî pir muezzam. Winda nekin, li me bigerin û sîparîş bidin. Berê wekî birêz pêşkeşvan got navê vê formula me jî Alo Aloe Papîs e. Aloe Papîs. Keşê vana niha gotin fingifîn û cacixê sir sed. Sed Ne. Anha dibê hersî be pa ço ko çi papîs. Alona papîs û nizanem çi got sed. Vana sextekar me dixapîne. Dixapîne lê. Wî. Birêz Qeşeng, meseleyekî dîsa heye ez dixwazim vê bi we re parve bikim. Niha hin jin hene yanî mêran de ev pirsgirêk zêde çênabe lê jin hene porê wan wekî kulavan e. Ya beriya ku em werin wê derê ji kerema xwe re ez zanim tu yê çi bipirsî lê carna ku ez di kuçe de digerim zanî ez wisa jinê bi kîlo nabînim. Ya ez dîn dibim, dîn dibim ha ya. Formul heye formul. Wiha heye ana em bêjin çarayê wê tune mirov fêm bike. Înca gelek cara gava ez berê xwe wan didim wan dibêjin ka hûn li kîloyê xwe binêrin. Yê zilama jî nizam zikê wan derkeve kîloyê wan zêde ne çima hûn qala wan nakin. Ê heyran yê zilama bi wan dikevin. Ma jin û kîlo, ma jin û kîlo Xwedê îman da we. Çima mêr û kîlo dibe çima jin û kîlo nabe ha? Ayşe. Ji reşiyê xiyarek hat. Wele wa. Spas reşî ji bo xiyar spas. Xiyar. Tîpa te jî tîpa xiyar e. Qey mêrê qelew tune ne? Hemî mêr bedew in ne wisa. Belê ez dîsa vegerime pirsa xwe birêz qeşeng. Niha problemekî dîsa jî heye. Yanê hin jin hene porê wan wekî kulavan e. Yan ne tê şekirin, ne tê şûştin. Ji bo vê pêşniyara we çi ye? Ê bêguman pêşniyara min heye. Ez bê formil naaxivim. Aha, niha hûn vê xanima delal dibînin. Vê xanima delala xweşika hêja hûn dibînin. Hûn dizanin vê xanima hanê bi çi porê xwe dişû? Bi saw sabûna şiştî piştî dişû. Sabûna şiştî piştî? Erê helal porê wê binêrin çi delal e. Hûn dizanin ji bo ser çavê xwe çi bi kar tînê? He? Çi? Cacix îksir bi kar tînê. Cacix îksir. Helal lê binêrin li bedewiya wê binêrin. Yeka din ji bo kîloyê xwe hûn zanin çi bi kar tînê? Çi? Aloa papîs bi kar tîne. Xanimê delal, hûn jî bi kar bînin, hûn jî mîna vê xanima hanê bedew bin. Û ez jî dîn bûm. Ez jî dîn bûm. Êdî kampanya mampanya her tiştî derbas bûm. Ez, sabûn şiştî piştî, cacix îksîr, aloa papîs û pênc qutî hêgiv didim we sed TL. Ji bîr nekin sifir pênsed û çend û çend, çend sed û çend û çend, çend û çend, çend û çend. Dereng nemînin xanimno, dereng nemînin. Ê bi şeref tu dîn bûyî hele aş te re bîyê hanê ez pêş. A birêz qeşeng ez ji we pere Ya bigir em ê pişt sehenê de. Belê me ya yekemîn firot birêz qeşeng. Xanimno hûn jî dereng nemînin bigerin. Cacix îksîr, aloa pa pîs û sabûna şiştî piştî ser de jî pênc qutî hingiva fingivîno sed TL. Bigerin û sîparîşê xwe bidin. Bi Xwedê ez jî dîn bûm. Xwedê ez jî dîn bûm. Ew wana çend bêjin hîvê? Li varê bêje. Bige bige em ê rezîl ke. Sifir pênsed çend û çend, çend sed û çendê çend, çendê çend, çend û çend? Çend û çend. Çend û çend. Çend û çend. Bigere bigere wî. A belê belê telefonek me heye. Alo. Alo. Kerem kin em we guhdar in. Ev sibê de hûn di zilam li wê derê rûniştin. Erê. Hûn hûn çi dibêjin? Yanî hûn we wê jinikê daye destê xwe. Hûn dibêjin nizam. Jin dibe wisa bin, wisa bin, di bedewî wisa ye nizam çi. Hûn kê ne? Hûn xwe çi dihesibin? Alo, alo, ez barim xetê me de problem hene birêz Qeşeng. Kekê xetê we de problem tune di mejiyê we de problem heye. Hêvî, keç tu van gotinan ji ku hîn? Kekê ez hîn bûma. Were were. Alo. Na hûn di zilam rûniştine hûn şerm nakin şîreta didin jina. Hûn kî ne? Ha? Keko em mecbûr in bişibin wê jinkê. Niha hemû niha ez bişibim vê jinê, hîvê bişibe vê jinê, hemû dinya elem bişibe vê jinê. Sibe disbe Rizo Cemîl tê ça me nas bike he? Wî! Hîvê, perê, çi bû? Keko çi be wê me em bişibin vê jinkê. Wê Cemîl û Rizo me nav hev bixin. Ey ma reş. Wê te. Şşş, dîsa nebêje, dîsa nebêje. Were, were. Rizo, Rizo. Were. Alo. Kekê niha hûn şerm nakin. Belê dengê we nayê fêmkirin. Belê belê. Bese bese tê dengê me bê ber bika bisekine. Belê me telefon qut kir. Ez Na na qut neke qut neke hûn çi ji me dixwazin Xwedê ji te razî. Dengê me tê we niha. Hûn me nabînin. Em we dibînin em we baş dibînin. Rejî alo. Weyla rebenekê. Ewlehî ewlehî. Bide keko. Security. Em bi hengî binî. Hela pozê wê hela pozê xwe rast bike. Ser karto. Here berê porê xwe çê bike. Dekeve. Dekeve dekeve. Security security. Security. Ewlehî ewlehî. Here. Televizyona min jî şikande. Di mala me de jî derbas. Wî hîvê hela belkî haya wê keçikê jî tune bit. Hela xindefîna wan me. Ya çi dibe dixwazim xwe ji te re sibeh heta şev da. Tev sexte ne. Sexte me got em naxwazin lê wî. Bira ben bişama. Keçiş porê xwe çêke, porê xwe çêke. Em derketin televizyonê. Rûnê rûnê. Perî, te hev kamerayê. Yalnız baş. Hîvê te xêr hati bernama min? Ev bernama Ev bernama te ye. Belê xanimno em ê îro li ser behsa jinan dikin lê jinê ku xwe hez dikin. Roj baş. Roj baş. Hîvê li me nayê keçê. Belê temaşevanên hêja. Temaşevanên hêja. Niha ew hûn guh nedin van zilaman. Guh nedin wî. Çi dibêjin? Guh nedin wan. Ji ber ku hûn kengê bixwazin wisa bedew bin. Erê. Hûn çawa bixwazin? Wisa bedew bin. Lê ji bo kesekê, ji bo mêrekê ne ji bo xwe wî. Erê. Guhê xwe nedin lê. Qet eger dilê we de çawa derbas dibe Erê. Wisa be. Hûn bixwazin dirêj bin, qelew bin, zayıf. Yani em nabêjin qelew bin wekî hîvî. Perê. Yani ez xwe em ji qelew nin em televîzyonê ez 10 kîlo zêdetir derdikevim. Ew 10 kîlo zêde derkeve ez 5 kîlo zêde. Erê xwe baş binêrin em ji we pir hez dikin. Bêje bêje. Bedena me qerara me ye. Hêvê, keç di va gotina ji ku hîn dibe. Ez hîn bûm. Erê, belkî hîvê got bedena min e, qerara min e. Erê. Dem baş. Bi xatirê we. Çi bûyî? Me heyecan kir ha. Ben xwe xwe çêkim. Bibe ku bedilê min. Keçim ez şa xweş axivîm. Ne, meriv televizyonê de wisa yew te dide. Hêvê. Dişibe me ha. Keçik xweşik e. Xweşî gelê xwezi sevgîlima Ridvan ba. Ax!